Ez li pêşiyê bi xêr hatina we dikem wek televîzyona Badînan û bernameyê we yê hêja û cenabê te û hevalê te vê li gel te em bi xêr hatina we bi germî dikeyin. Ez nasyar Seyîd Îbrahîm hatîme ser dinyayê sala 1959ê. Li malbateka welatparêz, malbateka bisurman û berdewam di xebatê de bî bo peydakirina nanê xwe û pêxameta vê hemiyê em perwerde kirîn zarokê Me em hatine perwerdekirin perwerdeka saxlem. Berî her tiştekî hecêkirina welatê me kire di serê me de û dîv da xebata nanî û peydakirinê û xwendinê ez hatime ser dinyayê li Taxê Şêlê li bacêrê Duhokê sala 59ê xwendina xwe ya seretayî min li Qotabxana Selahedîn timam kir û dîv da çûme navinciyê û dîv da çûme amadeyiya pîşesazî. Sala duê ez hatime girtin. Destê rejîma gurbegor û dîvelankê tuwa. Babê min û dayika min bi rastî xebateka gele dijwar kir. Wî wextî jiyan geleka bi zehmet bî. Jiyan ne wekî vê gavê bî sanahî. Wê gavê geleka bi zehmetî. Babê min gele cara Xwedê jê razî bît ez ê biçîk bîm da çi çi te hudîdê Tirkî celebekê pezî înit ha hinde cara du heyva ma pirêve heta digehişte Duhokê wî wextî gele ca xwarin me nebî xwarin netima me dayika min mecbûr bî meselen Hinde mast me hebî, me firot, me da cîranê xwe pare, me jiyana xwe pê ve berdewam kir heta babê min hat. Wextê babê min hat wê gavê em çûyne berahiye li geliyê Duhokê bi keyf û xweşî me harî dikir heta me celebê wî tîna vêrê yê pazî û li wêrê virê dikire bînsel an li vêrê difirot. Jiyana xwe me wisa pe bire ser pe pe babê min ticarekê merûf bî li Duhokê yê pazî yê heywanî û mamê min jî her wisa. Dayika min jî geleka dilovan bî, me gele hejê dikir, wê jî gele heşme dikir. Yanî eger mesela Newrozek çêbiba, Newroza êkê sala 74ê bî bîra min tê digotî lazim e hîn cilkê Kurdî dikine ber xwe bêne medresê. Ez li seretayê bîm li Qutabxana Selaheddîn. Wê gavê rabî hinde şel û şebkê di babê min Ne nivist heta berê spêdê heta şel û şevek bûm çêkirîn kirîne qayda min çêkirîn durîn û spêdê kirine ber min û şîtka min girê da û ez çûm Newroza xwe min li ez dibêm duê seretayî bîm li êkê bîm duê bîm bîra min baş nayêt Newroz Yanî babê min û dayika min gelekî kurdperwer bîn. Jiyana xwe bi rastî em perwerdekîn perwerdeka saxlam berî her tiştekî em girêdayî axa xwe girêdayîn paxê ve û şinîka xwendinê ve û perwerdeka baş li gel heval û dost û biraderêt me. Mehela Şêlê, taxê Şêlê dibêjin bara pitir hevalêt me mesîhî bîn. Me xaniyekê mezin hebî, cîran kirêdarêt me çar pênc kirêdar me hebîn mesîhî bîn. Mesîhî bîn, berwarî bîn, yê Duhokê bîn. Ez bîra me wekî wekî hizra min tê ew Margirêt jî di xaniyê me ve bî ew pêşmerge Şehîd Margirêt di xaniyê me ve bî. Belê. Û êkê dî hebî navê Dîşo bî ew jî her pêşmerge bî. Babê min ji xweştiviya pêşmergatiyê kirê jî jê wernedigirt. Erê. Ji bo vê çendê yanî hevalên min bara pitir mesîhî bîn bi rastî ez min ê berzekî ez nabînim. Nizanim gelek hatine kuştin li şerê Iraqê û Îranê û gelek jî hicreya kirî bo ji derveyî welatî. Min Piştî ez zarokîniya xwe bi rastî min zarokîniyeka bi zehmet yanî me dixwend û me şol dikir. Me harî dayik û bavê xwe dikir. Gele cara meselen me heywan hebîn da bavê min bêje here ber heywana. Da kitêba xwe dest xwe girim û da çi min nedigota bavê xwe ez xwe nakime. Wekî vê gavê cihê de gencê di vê gavê hema jiyana wan mobayîl e û çu pê ve neyêt. Ne ku tiştekê baş di wê mobayîlê de wergirin. Tiştê bê serûber, tiştê tafih yê bi kêrnehatî seh dikinê. Me li wê rê ne, me mil milê dayikê û babê ve bî berdewam Harîkariya wa me dikir û me nanê xwe jî peyda dikir. Wî demî mamosta gelekê miqedes bî li def me. Yanî ji me ji babê xwe û wêvetir îhtîrama wî digirt, me rêz lê digirt. Mamostayê me bi rastî zehmeteka gelek gelek bi me ve dibir heta perwerde dikirîn û Talebêt me jî yanî meselen qutabiyet me hemiya guhdariya mamostayê xwe dikir. Meselen di wê îptîdayiyê me du şexse bîn medresa me xirê neqûle bîn. Neqûle bîn guhê xwe nedida mamostoya. Meselen hinde tişt dikirin net rewştê qutabiya da. Wekî dî em evê dî em Pêgîr bîn hemî rênmayiyet mamostay tiştê digote me me nedigotêne wacibek daba me lazim e ew wacib me çêkiriba eger me nezanîba jî me pena bo hevalet dibirin me û cîranê xwe me dibirin harî me dikirin yanî wekî aîlekê bîn Mesela warê perwerdê ku em êk û du tebdîl keyn melûmata. Melûmatê xwe em pêk guherîn. Xwedê bîra min tê midîrê me navî Hecî Salih bî. Xwedê jê razî bet. Yekê dî Seyda Arif bî, ez bê min Etrîşî bî. Hizra min hind nayêt. Mamostayê me yek bîn gundê Mala Hisên navişkî bîyê, mamostayê ayînê bî. Em şoreşa Eylûnê dest pê bikem. Du birayên min, birayekê min pêşmerge bî, bi navê Seyîd Ehmed li gel Qadir Alekînî bî û pêşmergekê gelekê çeleng bî. Yanî ew çeperê dê tirîn ji te xwarê qet ne ronedibî. Yanî nav û deng bî li nav hevalê xwe de, li nav wî grûpê pêşmerga de û pismamek jî me hebî navê Seyid Simahîl bî ew jî şehîd bî Xwedê jê razî bit. Ew jî gelekî zîrek bî yanî Meselen gelek Omer Siriyetwa an Xalê Qadir Alekînî digot bila li gel min bin hindekê dî navî Şêx Selam bî niyasêt me bî ne digot bila bêne li gel min. Ji mêraniya wa û ewêdiya wa gelek hecêkirinek di nav hevalê xwe de hebî û Wextê sala wekî bêjin neksa 74ê hatîne xwarê em çûne berahiyê di vî geliyê Duhokê em mayn û mayn mayn heta hatîn hatîn birayê min xalid min e pêk ve Emer Emerê Farisî û. Ehmed Ebdila û Mihemed Ebdila ev e xir yê li gelek wekî grûpekî yê tên dikine girî wekî bicîka. Ti vengê tu ser nîçîve bi milê wa ve. Bi rastî mewqifekê yanî min nevê dibête bîra min. Gehiştine wê tifengê dixwe havêne nav girê tivenga û hatin hatina mala me vêca mala me li Duhokê berê otêl nebîn û findeq nebîn otêl. Hema malê mirovê merûf mala me bî, mala mamê min bî. Mêvanê me doskî, sindî, gulî ev ê hatin xwe teslîm kirin. Xir mala me bîn cih nebî li serbanî li memerê xanî wê gavê xaniyên me şerqî bîn. Jor ve yanî li bin vin yanî wisa Me zat çêkir, bawer ke dayika min Xwedê jê razî be zat gelek çêkir. Ji qehra daneşiyan zatî bixwin. Belê et êciz bî, ne nivistin. Yanî wez'ê wayê derûnî gelek têk çû bî. E bîra min e belê belê bîra min e cih nebiye silê binvim. Dayika min gote min da Tu du xalê xwe û kurxalê xwe bibe here mala cîrana binvim. Cih di mala me de nebî hindî mêvan het bîn, sindî bîn, gulî bîn, doskî bîn eve cih nebî lê binvin mala me. Vîca malê hemî duhokî ya ya vekirî bî bo mêvana wekî berê wekî vê gavê nebî meselen. Otêl duhokê da nebîn yanî wî wextî. Gelek hizra min têt bîra min têt hizra min daye xalek Min yê hey hêşta sax e yê ciyanê de bes yê dî xir li Enfalê ketîne ber ewê dî Enfalê Xalid min xir. 32 Xalid min ji êk mala berxabirî ketine ber Enfalê. Bes ew xalê min hêşta sax e bawer ke welê hat bî dayika min gotê ev tu dê mirît. He, zad nedixwar. He, ew ê diya wî ya derûnî têk çûbî yanî nîne da dayika min av bêştê ha hema gilaseke avê vexwe da dît kîrê da çi te xwarî. Yanî neçiyam zad zad me him çêkir bî zadê me xirma bo roja dî. Berê neçiyan zadî bixwin. Wez'ê wayê derûnî gelek têk çûbî. Kebîn Newroz, Ez beşdar bîm di çalakiyekê de li wêrê. Ez me temsîliyek hema me hevalê mehelê yê taxê me. Me hemiya sala 72 sê bî. Belê me çalakiyek çêkiri li nav rezê Girê Reza me digotê Girê Reza li nûke cihê Xesta Azadî. Wêrê Girê Reza em çûn me çalakiyek çêkir me hinde rîh bi xwe çêkirin û me cilik kirine ber xwe wekî Zehakî û Kawey û erê me yanî serbexwe me ev çalakiye çêkir. Ne ku li qutabxanê an li cihekî em teklîf kirîn pê ne hema me li dev xwe va hevala me ew çalakî kir û hevalê alem gelek hate pêş me û kire kenî û bîra min tê hizra min tê heta piştî hingê bi çendekê jî Gotiye eve got hevalên me biçûk gotiye eve xudanê rîha bî behsê min. Li wêrê piştî hingê hestekê welatparêziyê bûn bûye çêbî hestekê kurdayetiyê serê me da çêbî. Em îttîhad şebî be hebî li mehela me bî Belê Îttîhad Şebî be digotinê ya Demokratê Kurdistanê li wêrê em bîne endamê wê. Endamê wê tensek hebî ez dibêjim û fîşek em çûyn def mala me bî em çûyne wêrê. Bes bedaxe be wê gavê ne tu perwerda Meselen ewa em pêwîst nedida me. Ne, ma were tensa xwe bike ew jî da çite jor ve wê gavê nizar bezaz bûye dibêjim mesûlê wê wê Îtîhad Şebî be belê. Li wê rê da çînem saetekê em mayne li sirayê da gêmekê tensê keyin û da êne ve. Xwedê piştî sala 74 û pêncê wez'ê me yê Kurda yanî sora ame xirab bî. Xirab bî meselen medresê Em neçiyayn çu çalakiya bikeyn, em neçiyayn bawer ke me bi kurdî dixwend. Me bi kurdî dixwend hinde menhecê me jî hinde gelek tişt jê îna derê wextê me bi kurdî dixwend berî 74ê berê menhecî jî gelek tişt jê îna derê wê meselen ne hate guncaw gel Hizba Be'es da. Bo te bêjim Hindekî nane pêş telebe yê tuwa vên yê piştevanê tuwa zulm li me dikir, te'da li me dikir. Heyamekî hema rast ji kurdî bo me kir erebî, gotiya me dê bi erebî xwînin kurdî nema. Pa bo me safa Yekê îptîdayî heta duyem testê me ya kurdî xwendî çawa dê bi erebî xwînî? Welhasil hêdî hêdî em berdewam bîn. Wel me kir dûmahiyê wez'ê me yê xwendinê gelek zehmet ket. Yanî gelek hevala hêla medrese neşiyan berdewam bin. Û meselen hindek danan îttîhad telebe û niza îttîhad çi tişt te'dan me dikir û te'dan birîne mesîra û werin we vêt yê neyêt dê qutîn dê zehmetê bo çêkeyn dê erê meselen piştî Seretayê û navinciyê yê nebite behsî ema çê nabit lazim e bibine behsî. Hindek hatine pêş bîne Nasîr û niza çi tişt û Mueyîdê tu yanî Em nav bîne behsî nav hema navê xwe me nivêsî em neçûne îçtîma ewê diya yê ne ba behsî ne çiya çi de medresê bi rastî zehmet e bê. Babê min girt bire Mîsil erê sala 77ê 76ê 77ê Girt bire Mîsil li dayra anzîbata salekê teqrîben ma twêrê ve sicnê ve. Erê îskence û te'da û babê min dikir. Xwedê gotê te sîlehê bû pêşmergeyî carekê birî. Sîleh, fîşek, fîşek gotê we, fîşekê rasta babê min fîşek bû birbîn, bû Sadiq Gelnaskî birbîn wî wextî. E hinde fîşek bû birbîn. Vêca niza çawa pê hesiya bîn. Girt bire dayran zîbatan mîsil teqrîben nêzîkî salekê ma tê ve. Ez bîra min tê em çûn meserat da. Girtina wî saet ez bêjim pêncî spêrê bî. Ez ê nivistî bîm. Hema min hindî deykom kire qêjî. Deykom kire qêjî mala me li mehela Şêlê bî, li taxê Şêlê bî. Ez rabîm sehkimê ew kulavsor hebîn û hindekê medenî li gel bîn babê min girt ropê çakira tiyarê da bir. Bir heyamekê bi xweş berde bî teqrîben du heyva me çu jê nedizanî. Heta carekê cab bo me hat got ez ê li daîra înzîbatê li filan erdî. Bi rastî bo me nedigot bes pa êkê li gel bî gotî gele cara babê te bêhoş tîna sicinê ve bêhoş. Bêhoş tîna belê îskence da îskenceka dijwar wî wextî. Vêca wextê ez girtîm ew hizir hate bîra min. Babê min ê îskenceyî kirî ez jî îskence dikirim. Erê wala. Em wekî çar bira û xwîşkek rastî wez'ê me piştî babê min neşiya çite Bakur. Çû Bakur heywan tîna vêrê difirot wez'ê me gelekê baş bî. Bes piştî girtina wî Eger deh roja yê diyar neba, dî velankêt rejêmê pisyar dikir cîranên me ji hevalêt babê min ka çi lê hat, kî ve ye, kî ve çûye. Vêca wekî dibêjin karê wî ketet qonaxeka berteng da, neşiya zêdetir ji çû menteqa Sindîya, Gulîya, Doskiya, berwariya, ticaretê dikir heywantîna e bes neçiya derbas bibite Bakur. Gele cara ez biçûk bîm esil gel xwe dibirim da bêjit babo da zû bizivirîn eger Xwedê em biçîn dê me girin. Da bêj me dê ala da biçîn. Em tatîn meselen me hinde heywan tîna diket me berahiye û ew dîf min re dihat Metîna meydanka Duhokê me difirot. Me jiyana xwe pê debar kir. Baş bî, ne xirab bî. Em baştirîn, em gela baş babê min em xudan dikirîn. Ez karmendê daîra rêk û pira bîm. Wî wextî ez li wê rê muşrifenî bîm. Rêk û pira, daîra rêk û pira. Belê 79ê bo ez teîn bibîm li wê rê. Li wê rê min li ser rêka mangêşkê şol kir. Bi rêka hevalekê gelekê hêja û berkeftî Mihemed Zivingî ez wî wextî mesûlê wî şariî bîm yê amila. û yê makaîna û ez gelekî zîrek bîm ez jî çûme pêş li daîra Turuqê. Bi rêka wî ez hatime rêxistin Mihemed Zivingî gele însanekê şoreşger bî, însanekê muzehî bî yanî însanekê gelekê paqij bî û min gele hejê dikir ez nik hejî gele hejê dikim yê may ciyanê de. Ew jî ez gel min sehkire min ez însanekim ku xwe dime stranê Kurdî gele cara cerîde micele kitêb min dixwendin dît baweriya wî gele min hat. Ez ser mewzûê rêxistinê ez gerrîn ji me xwarê û Ez min gotî wela hema ez jî yê lêkê wekî te digerîm. Erê û me dest avête rêxistinê, rêxistina êkê bacêrê Duhokê piştî şoreşa Eylûlê min û Mihemed Zivingî me ava kir li Duhokê de bi navê Rêkxirawa Şehîd Newzad. Berî hingê Mistefa Mizîrî dihate menteqê. Şehîd Newzad evê me rêkxirawa xwe bi navê wî kirî. Însanekê gelekê hêja bî, gelekê berketî bî, yani gencek bî yani yê yê çalak bî gelek. Xwedê ez dibêjim li cihekî cêşê girt û hema bir ez dibêjim îdam kir, kuşt em nizanî ez tefasîlê girtina wî nizanim bes pa ez zanim şehîd bî. Cêşê hindek exbarî lê kir nizanim çawa bî. Li wêrê li sala 79ê serdemê qiyada katî gelek. Me rêxistina xwe pêş êxist li nava Duhokê de. Çend gencêt welatparêz, gencêt paqiş me rêxistin kirin gel xwe. Wî demî pêşmerge gelekê kêm bî li menteqê. Hatin du şexs, sê şexs, sê pêşmerge, çar pêşmerge gele cara bê sîleh hatin peywendî bi pêşmergê dêrîn kir, pêşmergê ev ev belê. Wî wextî Peywendî bi Mihemed Zivingî kiribî, Mihemed Seîd Îsmaîl Nezîr, berniyasa Mihemed Zivingî. Ewî jî peywendî bi min kir û me rêxistina xwe gelek zehmet pê ve bir û me bîdayetê me dest avête gencêt xwîndevan. Meselen yê Daril Daril Muellimîn bo te bêjim yê qonaxa navenciyê û jê hel me seht kirê me kirine rêxistin belê. Belê birayetî kawe li vêrê me karekê gelek baş kir û me berdewam dîtine li gel wa kadirêt Serî vethatin ji çiyayê vethatine menteqeya Doskiya me dîtin gel kirin. Şehîd Newzat min xwe nedît bes Mihemed Zivingî gele ca çû bi hedef. Bo me neşre tînan me neşre belav dikirin. Me gele cara kombûn gel kadrêt eskerî û siyasî dikirin li menteqê. Hatine cihekî meselen da bijî tu re da biçîn. Em çûn rînştîne xwarê li gel saetekê dua. Wî wextî me bara pitir me bi dîwara vedikirin, dîwarê dayîra me meselen êkê me bawerî pê heba me danevê me digotê tu bixwîne û bi def Êkê baweriyê wisa e. Me di vî karî de em berdewam bîn. Rêkxirawa me rêkxiraweka geleka çalak e. Rêkxirawa Şehîd Newzad geleka çalak bî Duhokê de. Me gelek emeliyatê eskerî jî kirin yê hema yê serbexwe ne pêşmergeyî. Destkeftî me hebîn. Li belê Xwedê em em neşên navê cihî bêjîn bes ba di sê ciha me çalakî kirin û destkeftî jî dest xwe ve îna bîn rêkxirawa me wekî sîlehî wekî Hindek girtin me teslîmî pêşmergeyê kirin ew tişt çalakat eskerî me em pê re dibîn û yê ji bilî siyasî meselen di nava bajarê Duhokê de. Heta sala 81 Newrozê. Newrozê wî çaxî Fuat Mîra mesulê lijna Duhokê bî. Caba me virê kir gotî ecele bên me divê tu bibînîn. Lazim e em karekî bikeyn li Duhokê karekî eskerî yê nav û deng nav yanî dengê wê biçit.